ke ew ê xilas be. Ax ya wêrê şabûna emre, kê sebir ke ew ê xilas be. Bi bawerî tu rê da here û xawr ta rê da bigire. Serî keye ew oxire, Xwedê xweyê hezar dergeye. Serî keye ew oxire, Xwedê xweyê hezar dergeye. Tu dura xwe tu car nenêre, dinê çi qat diçe xirab dibe. Xebera xwe dê tim dimîne, kê pêk bîne ew ê xilas be. Xebera xwe dê tim dimîne, kê pêk bîne ew ê xilas be. Tu dora xwe tu car nenêre, dinê çi qat diçe xirab dibe. Xebera xwe dê tim dimîne, kê pêk bîne ew ê xilas be. Xebera xwe dê tim dimîne, kê pêk bîne ew ê xilas be. Edlayî xwişk birayê me. Şikir navê Xweda Nîsa bo navê mecalê îro wekî dîsa daye me wekî em ser xebera wî bifikirin. Çimkî xebera Xwedê bihariyê dide me, bihariyê dike nava dilê me wekî em karibin bihariya xwe navê Îsa Xwedan bînin, dilê xwe de qebûl kin, wî bihevînin emrê xwe de. Navê Xwedan pîroz be xwişk-birano. Em razî ne ji Xwedanê xwe xwişk-birano bona wê yekê wekî Îsa Xwedan me re mizginî da. Mizginiya xwe me re veşartî nehişt. Gele merivê dinê hene wekî ev mizginiya Xwedan ber wan veşartiye. Lê Xwedê rihê çavê min û te vekir, Xwedê fikra min û te vekir xwişka min birayê min wekî em Bawer bikin mizgîniya Xwedan û dilê xwe de qebûl kin kisava emrê xwe de pêkanînê. Pêkanînê, xwişk-biran re. Şikir navê Xwedan re be. Ez dixwazim vira cîkê bixwînim xebera Xwedan dibêje Romiya serê pêşiyê rêza 16 de dibêje, Belê, ez mizginiyê şerm hesab nakim. Pawlosê şandî dibêje xwişk-birano, divê ez mizginiyê şerm hesab nakim, çimkî ew qewata Xwedê ye bona xilasbûna hemû bawermenda. Pêşiyê bona ciwiya paşê ne ciwiya. Niga binêrin xwişk-birano şikir navê Xwedan re wekî îro Xwedê ew mecal daye me wekî em navê Xwedan şerm hesab nekin. Vê mizginiya Xwedê şerm hesab hesab nekin. Biharmendiyê yan Xwedênasiyê şerm hesab nekin xwişk-birano. Çimkî îro gele merî hene wekî Xwedênasiyê dihewînin, bar dikin, qebûl dikin dilê xwe de, lê şerm hesab dikin. Şerm dikin wekî bidine eyanê wekî ewana bihariya xwe navê Xwedê dînin xwişk-birano. Navê Xwedan pîroz be. Lê Pawlosê şandî dibêje, Belê ez mizginiyê şerm hesab nakim. Bira navê Xwedan pîroz be wekî ez û tu jî îro dilê xwe de vê mizginiyê qebûl kin, bar bikin û şerm Hesab nekin ber meriva xwişk birano. Çimkî. Xebera Xudan de dibêje kê wekî ber meriva navê min şerm hesab ke ez ê jî wana ber bavê xwe bime şermiyê. Navê Xudan pîroz be wekî îro em bar dikin û mizginiya Xwedê vê Încîlê şerm hesab nakin çimkî ev mizginî ev Încîl sava bawermenda ye, sava xilasbûna me ye. Xwedê hevandin, Xwedê bawerkirin, mizginî ew ne qar e, ne şerm e, ew şabûneka mezin e sava bawermenda xwişk-birano. Yê bar nake belkî ev xeberana sava wana kêmaqiltî ye, lê yê bar dike sava wana şabûneka mezin e, emr e. Navê Xudanê me pîroz be, şikir navê Îsa re xwişk-birano. Dibêje divê çimkî mizginî Mizginî dide kifşê, çimkî mizginî dide kifşê ku Xwedê ça meriva rast hesab dike, dike kirasê xwe. Ev yek ji sêrî heta binî, bi bihariyê ye, çimkî nivîsar e, yê rast wê bijî çimkî bihar dike. Wê ça bijî çimkî bihar dike xwişk birano. Navê Xudan pîroz e. Divê çimkî mizginî dide kifşê ku Xwedê ça meriva rast hesab dike. Pê vê yekê dide kifşê xwişk birano wekî em zanibin çi coreye rastiya Xwedê. Xwedê çi dixwaze, bona çi rastiyê dibêje. Mizginî bona wê yekê dide kifşkirinê. Xwişk birano, xeber bona wê yekê dide kifşkirinê. Em pê xeberê dikarin zanibin çi ye qewata Xudan, pê xebera wî dikarin zanibin çi ye qirara Xudan, çi ye xwestina Xudan, emrê Xwedênasiyê çi ye xwişk birano, pê xebera wê, pê vê mizginiyê em dikarin zanibin. Şikir Xudan re wekî Xwedê ev mizginî îro min û te re veşartî nehiştiye xwişk birano, ber min û te vekiriye wekî em Mizginiyê bar bikin, qebûl kin dilê xwe de, ew ê bihariyê dilê xwe de xwey kin bira me re bibe mecala xilasbûnê xwişk birano. Çimkî divê mizginî qewat e xwişk birano. Çimkî ew qewata Xwedê ye bona xilasbûna hemû bawermenda. Qewata Xwedê ye. Qewata Xwedê vê mizginiyê de ye, vê xebera Xwedê de ye. Wekî gotî bê nava emrê min û nava emrê te, xwişka min, birayê min, min û te rêberî ke. Herke tu xwe nadî vê mizginiyê, vê mizginiyê naxwînî. Ser xeberê vê mizginiyê de tu nafikirî dilê xwe de xwişk birano. Ew qewatê ça bê nava te, tê ça karibî rêberî bî. Nama jî gele car em dibên wekî bira yan xwişk tên dibêjin divên em sist bûne. Gelo mana wê çi ye? Ne Xwedê qewat e. Çima gotî Xwedê yê qewat, qewata xwe nav me de inda ke. Çimkî em xwe nadine vê mizginiyê xwe, cî nadine vê mizginiyê wekî dilê me de ciyê xwe bigire wekî qewata me hebe. Çimkî ew qewat wê ji me nîve xwişk birano, ew qewat wê ji Xudan ve. Gava em cî nadine xebera Xwedê vê mizginiyê wekî nava me de ve, em pê qewata xwe dixwazin riya Xwedênasiyê derbas bin xwişk birano. Em sist dibin, çetin dibe, nikarin derbas bin. Meriva re ew tişt gelekî zehmet e, çetin e wekî karibe riya Xwedênasiyê derbas be. Lê gava em cî didine mizginiyê xebera Xwedê tê nava emrê me xwişk birano. Divê ew qewata Xwedê ye. Xwedê te qewat ke, pê qewata xwe wê te rêberî ke wekî tu riya Xwedênasiyê de sist nebî, nekevî, paş nemînî, nekevî nava guna xwişk birano. Çimkî peza paş pey kêrî dimîne dibe para gira, para diza xwişk piran û lê Xwedê hat qewatê bide me xwişk piran û zanebûnê bide me, rêberiyê bide pêşiya me wekî em nava kerê pezê wî de bin, em paş nemînin xwişk piran û navê Xudan pîroz be çimkî Mizginî ew qewata Xwedê ye bona barmenda. Yê bar dike, yê qebûl dike, yê xwe wê rastiyê digire wê mizginiyê. Wekî qewata Xwedê bê nava emrê min û te. Wekî ew qewat neyê nava emrê min û te xwişk birano. Em ê nikaribin riya Xwedênasiyê derbas bin. Çimkî riya Xwedênasiyê em ça zanin wekî çetin e. Divê kevir kuçik e, divê. Tengasî ye, çetinayî ye, strî ye. Zehmet e riya Xwedênasiyê xwişk-biran û lê riya Xwedênasiyê şîrin e. Şîrin e, qewat e wî çaxî wextê tu vê mizginiyê qebûl dikî, bar dikî. Nama jî xebera Xwedê de dibêje, Çimkî mizginî. Dide kifşê ku Xwedê ça meriva rast hesab dike, dike kirasê xwe xwişk-birano, dike kirasê xwe, paşla xwe, nav xwe de xwe dike wekî em tu ziyanê riya Xwedênasiyê de nevînin. Ev yek ji sêrî heta binî bi bihariyê ye. Ha gotî bihariya min û te bixefte xwişk-birano, wekî em karibin pê vê bihariyê bijîn. Rêberî bin wekî karibin Xwedê xweş bin şikir navê Xwedan re. Herketê bîrewayekî nivîsar dibêje gava Îsa şagirtê xwe pê kemiyê şand ser golê wekî ewna derbas dibûn ser avê. Pê re Îsa rabû pê xwe ser avê ve pê şagirta çû. Gava wextekî nîvê şevê şagirta dît wekî yek vanê ye ser avê tê saw kete ser wan, tirs kete ser wan xwişk birano. Hîngê Îsa tê derxist wekî şagirtê wî tirsiyan, got nertisin, ez im. Wî çaxî Pêtros gotê da got Xudan wekî tu yî bêje ez jî bêm ser avê berva te de. Pêtros got dixwazim, Îsa hûn ê bibaxşinin. Îsa gote Pêtros got dixwazim werê. Gava Îsa Pêtros ji qeyikê peya bû, ji gemiyê peya bû, xwişk-biran û ji wê qeyikê çaxê peya bû. Ser avê Îsa dinêrî, berva Îsa de diçû, em dinêrin wekî Pêtros niqê binê avê nedibû. Berva Îsa Xudan de diçû, Gavê xwe davît ser avê çawekî Îsa diçû, çimkî berê wî Xudan dabû, çimkî ewî xebera Xwedê bar kir, bar kir wekî Xudan dibêje, Were ewê karibe. Berî wî Îsa dabû xwişk-birano. Lê gava berê xwe ji Îsa guhart, dîna xwe da avê, pêlê avê ser avê sekinye, çi bû? Tirs kete dilê wî. Gava tirs kete dilê wî, biharî çû. Biharî qewata xwe inda kir. Hingê Pêtros dest pê kir niqê binê avê bû. Kirê hewar gazî wekî Îsa destê xwe bavêjê da lê xilas ke wekî niqê binê avê nebe. Û Îsa em zanin wekî Îsa ew xilas kir wekî avê de niq nebe. Lê vira çi pirs pêş da tê xweş biran û gava em Xudan divînin berê me berva wî de ye em bihariyê dane. Gava berê me ezmana de ye em bihariyê dane. Gava gumana me berva wî de ye em bihariyê dane xweş biran û Wekî çi çetinayî jî hevin pêlê behrê heve, eva dinya ve, cêribandin ve, em ê karibin tê re derbas kin, çimkî Xudan qewat e, qewata wî van xebere de ye, tevî me ye xwişk-biran e, ew ê aliyê me bike wekî em wê rê derbas bin. Lê gava wekî em dudilî dibin xwişk-biran e, em dîtina çava divînin ku pê dîtina çava tirs saw dikeve ser me xwişk-biran û îdî bihariya me inda dibe. Em bihariya xwe dîtina çavê xwe dînin, dîtina çava jî dide kifşkirinê wekî çetin e. Çetin e ser avê rê çûyîn. Ça ez dikarim ser avê rê herim? Ça dikarim vê cêribandinê re derbas bim? Hingê hê me re çetin dibe, hê giranî, hê zehmet, hê cêribandin giran dibe ser meriya xwişk-biran û Lê gava ku mana me Xudan e, xwişka min, birayê min, em dikarin wê Cêribandinê re yan ser avê re em dikarin derbas bin çimkî bihariyê de ne, çimkî qewata bihariyê mizginiya Xwedê ye, ça vira dibêje divê çimkî ew qewata Xwedê ye bona xilasbûna biharmenda. Qewata Xwedê ye bona xilasbûnê. Ha divê bona xilasbûnê. Ha hemû pirsê de, hemû derecê de, hemû çetinayê de Xwedanê çi bike? Wê qewatê bide te, aliyê te bike wekî tu derbas bî, te tenê nahêle. Şikir navê Xwedan re be xwişk birayê min. Ez dixwazim vira cîkî jî bixwînim Nama Korintiya de xwişk birano xebera Xwedê serê şeşa rêza 19 de çi dibêje em dîna xwe bidinê de. Divê çima hûn nizanin ku bedenê we parêzgaya Ruhê Pîroz in ku nava we de ye? Kîjan we ji Xwedê stend? Hûn ne xweyê serê xwe ne, hûn bi qîmetekî biha hatine kirînê. Bona vê yekê bikin ku pê bedenê xwe şikiriyê Xwedê re bidin. Bidine dayînê. Pê bedenê xwe şikiriyê Xwedê re bidine dayînê. Şikir navê Xudan re be xwişk birano. Niga min çima ev pirsa anî ser bihariyê xwişk birano? Bona wê yekê wekî îro. Em dixwazin bihariya me hebe, em dixwazin nava bihariyê de bimînin, bihariyê de bijîn xwişk birano. Êncî wê yekê wekî heye xebera Xwedê, mizginî, wekî Xwedê me re daye. Heye qewateka dinê jî wekî dikare mecalê bide me, me qewat ke ew Ruhê Pîroz e. Ew Ruhê Pîroz e wekî xebera Xudan û Ruhê Pîroz wê aliyê min û te bike xwişk birano wekî bihariya me çi dabe, wekî berê me berva Xudan dabe. Berê me vê dinê nîve. Xweş birano, lê berê me berva Xudan de ve wekî bihariya me ci dabe. Wekî em di dilî nebin ser Xwedê, çimkî ça xebera Xwedê, ça mizginî qewata Xwedê ye, isa jî Ruhê Pîroz qewata Xwedê ye. Xwişka min, birayê min, wekî gotî bê nava emrê min û te. Ev her du jî wekî hene xwişk û birayê min, bona wê yekê ye wekî ez tiva em bihariyê de bimînin. Em sist nebin, ji Xwedê dûr nekevin. Em niqê avê nebin xwişk birano, lê em karibin serbest bimînin, nek bindest bin. Xwişka min, birayê min, pê dîtina çava hemû tiştî nefikirin, lê pê bihariyê bijîn. Çimkî xebera Xwedê dibêje, Çima hûn nizanin ku bedenê we parêzgaya Ruhê Pîroz e ku nava we de ye, Kîjan we ji Xwedê stenge? Ew Ruhê Pîroz wekî îro nava min û te de ye, xwişka min, birayê min, wekî me ji kê stend? Ji Xwedê stend. Ça ya pêşê me xwend wekî mizginî me ji Xwedê stend. Isa jî vira em dixwînin wekî Ruhê Pîroz me ji Xwedê stend. Ev her du jî ji dîharê jorin e, ji ezmana ye xwişk birano. Ji xwestina Xwedê ye, ji şandina Xwedê ye. Çi xebera wî, çi Ruhê Pîroz xwişk û birayê min, xebera wî ye pîroz, Ruhê wî ye pîroz. Bona min û te barmenda ye xwişk birano. Wekî piştovantiyê, rêberiyê bide min û te, qewatê, zanebûnê bide min û te wekî em bihariyê de bimînin xwişk birano. Wekî me re bibe mecala xilasbûnê. Wekî em nevêjin em sist bûne, em ketine, lê em bimînin bihariyê de, em bimînin şidiyayê xwişk biran û çimkî ew qewat ya Xwedê ye, jorê ji ezmana hatiye dayînê. Ya Xwedê, qewata Xwedê betal nabe, qewata Xwedê inda nabe xwişk biran û qewata meriva dikare inda be. Ji meriva tiştekî hatî dayî dikare inda be. Lê tiştê wekî ji Xwedê jorê hatiye dayînê, Ewa qewata xwe inda nake, ewa rast e. Navê Xudan pîroz be xwişk birano. Ha em berê xwe berva Xudan dakin, berva ezmana dakin. Hewcê mizginiyê xebera Xwedê bin xwişk birano wekî qewata Xwedê ye. Hewcê qewata Ruhê Pîroz bin xwişk birano wekî ji Xwedê ye sava me hatiye dayînê. Wekî me re bibe mecala bihariyê, mecala xilasbûnê, wekî em nîvê rê sist nebin, wekî em paş nemînin ji kerê pêz xwişk birano, wekî nevne para vê dinyayê, nevne para gura xwişk birano, nevne para şêrê devxûn, lê em bibne para Îsa Xudan. Navê Xudanê me Îsa bimbarek û pîroz be. Xeberê de dibêje divê hûn ne xweyê serê xwe ne. Hûn bi qîmetekî biha hatine kirînê. Bona vê yekê bikin ku bona vê yekê bikin ku pê bedenê we şikirî Xwedê re bê dayînê. Pê bedenê we şikirî Xwedê re bê dayînê. Ha ekê em bihariyê de bijîn xweş birano pê xebera Xwedê, pê heş aqilê xwe na, Pê qerarê vê dinê, pê xwestina vê dinê na, kê em pê xwestin û aqilê xwe pê kirê vê dinê bijîn, xweş biran em nikarin Xwedê xweş bin ku meriv jî me bibînin nikarin şikiriyê bidine Xwedê. Lê wekî divê hûn bi qîmetekî biha hatine kirînê, bona vê yekê bikin ku pê bedenê we şikirî Xwedê re bê dayînê. Ha şixulê me de, emrê me de, bihariya me de, riya me de Xwişk birano, cimeta dor berê me pêbihar bin, Xwedênas bin, merivê dor berê me bivînin, şikiriyê bidine Xwedê. Me bihariyê de bivînin, şikiriyê bidine Xwedê xwişk û birayê min. Wekî em bêjin em Xwedênas in, lê em bihariyê de nemînin, wê Xwedê re şikirî neyê dayînê. Lê wekî em bihariya xwe xwey kin, bihariyê de bimînin, xwişk û birayê min, şikir navê Xwedan re. Wê Xwedê alê me bike, qewata Xwedê, Ruhê Pîroz, xebera wî alê me bike wekî em gotina Xwedê, Emrê Xweda pêk bînin, çimkî qewata Xwedê nav me de ve me rêberî ke. Wekî Xwedê zanibiya wê meriv pê qewata xwe, pê qanûnê karibe tengiya Xwedê pêk bîne. Kurê xwe tayê tenê Îsa Mesîh bona me nedişand wekî ew ya û çefa bikişanda. Em ê pê qewata xwe vê rê derbas biyana bigihîştana meremê bihariyê xilasbûnê. Lê Xwedê didît wekî qewata meriva tune wekî pê xwe karibe Bike wekî emrê Xwedênasiyê derbas be, wê rê derbas be, here bigihîje sozê Xwedê, meremê Xwedê wekî û Xwedê jî xweş be. Bona wê yekê Xwedê Kurê xwe tayê tenê Îsa Mesîh şand. Bona min û te xwişk û birayê min, bû mecala bexşandina gunê me, bû mecala xilasbûna ruhê me. Wekî em bihariya xwe wî bînin, berê xwe berva wî dakin, dilê xwe de wî xwey kin, qebûl kin, wekî ewa serwêriyê nefsa me bike, serwêriyê fikrê me bike, serwêriyê qalbê me bike, serwêriyê ruhê me bike, xwişk birano, navê Xudan pîroz be. Ha me bibînin divê ça dibêje vira, bona vê bona vê yekê bikin ku pê bedenê we şikirî Xwedê re bê dayînê, pê bedenê me, Pê şixulê me, pê jiyîna me xwişk birano şikirî Xwedê wekî em xwe pîroziyê de xwe kin, wekî em riya rastiyê de, Xwedênasiyê de, bihariyê de bijîn xwişk birano wê Xwedê re divê wê Şikirî Xwedê re bê dayînê. Navê Xwedan pîroz be. Nama jî vira hevekî pêş de weke em dixwînin dibêje çimkî hûn çima hûn nizanin ku bedenê we parêzgaya ruhê pîroz in ku nava we de ye kîjan we ji Xwedê stenge dîsa dibêje ji Xwedê stenge şikir navê Xwedê re. Ha em dinêrin xwişk biran Xwedê qewat jorê şange. Kê qebûl ke, kê bar bike, wê jê re bibe mecala jiyînê. Ew mecal wekî em karibin wê rê derbas bin. Bedenê me de şikirî Xwedê re bê dayînê. Vî emrê me de Xwedê re bê dayînê şikirî. Çimkî ya Xwedê jorê hatiye nava min û te, nava meriva. Navê Xwedan pîroz be û pêşkêşa Xwedê ye, xwişk û birayê min. Ez gelek car evê dipirsê dibêjim wekî ew pêşkêş Pê destê meriva nehatiye çêkirinê yan pê destê meriva nehatiye dayînê. Ew pêşkêş ji diyarê ezmana ye. Ew dê pêşkêş ji rem û xwestina Xwedêyê me yî jorin e. Ew pêşkêş ji Xwedanê me Îsa Mesîh ye. Got ez ê herim ji Bavê Piştovan, Ruhê Pîroz, qewatê ser we de bişînim xwişk birano, wekî wê tevî we be heta axiriya dinyayê. Wekî em dixwazin îro xwişk birano jiyîna me Xwedê xweş be, jiyîna me pîroz be. Em gelekî car riya dirêj dine ber xwe wekî em dixwazin wisa bikin wekî em ça bikin Xwedê xweş bên. Ya pêşê gotiye em bigerin xebera Xwedê xwişk birano û Ruhê Pîroz. Ev herd qewat bê nava min û te û ev herd qewatê rêberiyê min û te bikin. Ça Ruhê Pîroz isa jî xebera Xwedê me rêberî kin berva Xudanê me Îsa Mesîh xwişk birano. Wekî jiyîna me ser vê dinê isa be, Xwedê xweş be. Navê Xudan pîroz be. Wekî dê em sava xwe nejin çimkî dimîse nivîsar dibêje hûn ne xwe serê xwe ne. Xwişk birano. Isa nîna yekê ez îro ça dixwazim ez isa bikim. Kê wekîlê serê min e, kê min re gotî bêje ha bike yan ha neke. Yek heye wekî divîne û dibêje ew Xudanê me Îsa Mesîh ye. Şikir ji navê wî re bira navê wî bimbarek û pîroz be xwişk û birayê min î delal. Bira qewat û rûmeta Xwedê tevî me be. Me hemûya rêberî ke wekî em bimînin rastiya Xwedê de xwişk biran û em bimînin bihariyê de wekî bihariyê de em Xwedê xweş bin. Yê me bivîne, bihariya me bivîne, emrê me yî Xwedênasiyê bivîne xwişk biran û şikiriyê bide navê Xudanê me Îsa Mesîh. Bira navê wî bimbarek û pîroz be xwişk biran û Em ê niga bêne ser çoka dewa bikin gazî navê Xudanê xwe me Mesî kin xwişk biran û wekî Xwedê ber me veke qewata mizginiyê pê xwendinê bide me qewata ruhê pîroz bide bide me xwişk û birayê min wekî nava me de qewata Xwedê heve wekî em karibin hin hezkirinê de bimînin hin şîrnayê de bimînin hin edlayê de bimînin hin sebirkirinê de bimînin Van tiştana de kê em bimînin ke eva berê ruhê pîroz in xwişk birano. Gotî ev qewata nav min û te de heve. Em zanin wekî gotî em hez bikin. Gotî şîrnaya me heve, edlaya me heve. Lê em ça bikin? Çi cure gotî ev yek nav me de heve? Ji ku em evê bistînin? Ji ku em hildin? Kê derê eva heye? Em herin kêjan derîxin wekî van tiştana me re bê dayînê xwişk birana. Ev tiştana em dinêrin wekî pê mizgîniya Xwedê, pê Ruhê Pîroz. Wê min û te re bê danînê xwişk û birayê min. Wekî qewata min û te hebe, em karibin pê xebera Xwedê, pê qewata Ruhê Pîroz rêberî bin Xwedênasiya xwe de. Wekî emrê min û te de şikirî navê Xwedan re bê dayînê xwişka min, birayê min. Çimkî em çira vêxistîne, çira vêxistî bi destê Xwedan, bi destê Ruhê Pîroz xwişk birano ça lêkîre hûn çira vê dinyayê ne. Em li vê dinê de gotî çira bin, çira me gotî bişxile, şewq bide. Ta em nevêjin em Xwedênas in lê tariyê de rê herin. Lê ronaya Xwedênasiya min û te heve. Bira navê Xwedanê me Îsa Mesîh bimbarek û pîroz be xwişk biran û qewat û rûmeta wî tevî me hemûya ve me rêberî ke. Amîn. Şikir Xwedan re werên em dawa bikin bêne ser çewka xwişk biran û ji Xwedê bixwazin bila Xwedê me rêberî ke. Alelûya Rebê min î alemê. Şikir navê te re ve Xwedan Îsa. Em razî ne ji te ya Rebî Xwedanê min î şîrin bona rem û kerema te ya Xwedan. Wekî te Xwedan mizginî me re veşartî nehîşt lê te rihê çavê me vekir Xwedan. Te ew mizginî kire dilê me Xwedan biharî da me bavê min î esmana wekî em te bar bikin dilê xwe de qebûl kin gazî navê te kin Xwedan. Bihariya xwe te bînin Xwedan. Ew riya me ye berê wextê em tê re diçûn Xwedan. Me ew rê hîşt xweyê min, ew rê ji bineta merivayî bû, ew rê bi ji xwestina însên bû, ew rê ji heş aqilê me bû Xudan. Lê xweyê min Îsa şikir navê te re tu hat te rêke nû nîşanê me kir, tu hat te rastiya xwe me re vekir Xudan, tu hat te qewat da me xweyê min pê xebera xwe pê Ruhê Pîroz ya Rebî Xudan. Wekî rêke rastiyê heye bavê min î ezmana riya teng Xudan Xadê min. Wekî tu yî Îsa navê te bimbarek û pîroz be, wekî ew rê te xweş tê, nek riya wekî ji heş aqilê meriva, lê ew riya ji xebera te, ew riya ji xwestina te, ew riya ji bedena te hate çêkirinê Xudan Îsa, şikir be navê te re Xudan te Golgotayê ser xaçê bona me rêke nû vekir Xudan Îsa navê te bimbarek û pîroz be. Em razî ne ji te Aleluya Bože sino more gredo golido sadore bire Blaga slavi Gospodi Bože siye narod tvoj Navê te bimbarek û pîroz be Xudan Ruhê pîroz reca te dikim xweyê min Tu nava cimeta xwe de biger Xudan Hemû dila keve ya Rebî Tu şixla xwe nava cimetê de bîne sêrî Xudan Qewat ke mûber ke rêberî ke Xudan Îsa şikir navê te re Of sana kurê Xwedêyî delal, razî me ji rem û kerema te Xudan, reca te dikim bavê min î ezmana, ku tu vê cimeta wekî îro gudariya xebera te dike Xudan mûberkî, qewatkî, rêberîkî riya wan de tevî wan vî miqatiyê wan bikî Xudan, şixulê mîrê cin ji riya wan betal ke Xudan, bira dewa û dirozgê te ser wan ve ser mala wan ser zarê wan neferê wan Xudan, Tu tobekirinê pêşkêşî vê cimetê ke Xudan, tobekirinê pêşkêşî zar û neferê wan bike Xudan, Xwedê min Îsa, wekî hemû jî xwe riya rastiyê bigirin, wekî ev ronayî, ev mizginî emrê wan de şewq bide Xudan Îsa şikir navê te re, razî ne ji te xweyê min î şîrin, gumana me tu yî Xudan, em berê xwe berva te de dikin Xudan, gazî navê te dikin xweyê min. Em qayl bûne gaziya te re qayl bûne wê riya nû de Xudan wekî îro te sava me Xudan hazir kiriye şikir ji te re Xudan razî ne ji te xweyê min î şîrin bira navê te bimbarek û pîroz be Bav Kur Ruhê Pîroz Aleluya Amîn Bavê min î ezmana navê te pîroz be Padşatiya te bê, emrê te be, ça li ezmana isa jî ser erdê. Nanê me yê roj bi roj bide me îro, bibaxşîne deynê me ça me bexşand deyndarê xwe, me nebe ser ceribandinê ij xiraba azad ke, çimkî padşatî, qewat û rûmet ya te ye heta hetê. Amîn. Amîn Xudan şikir navê te re. Zebûra 21. Ya Xudan, bi qewata te padşayê şa be û azakirina te re çiqasî gul dide. Te xwestina dilê wî da wî, lavakirina devê wî nana nekir. Çimkî duayê qenc ditînî pêşiya wî û tac ji zêrê safî danî serê wî. Ewî jiyîn ji te xwest, te rojê dirêje heta hetayê danê. Rûmeta wî mezin e bi xilaskirina te. Rûspîtî û rûmet te danî ser wî. Te duayê heta hetayê ser wî qewîn qedîm kir. Bi dîndara xwe te ew eşq û şa kir. Çimkî padşa Xudan da guman e û bi saya rema yê jorin wê ne lukum e. Destê te yê bibîne hemû dijminê te, destê te yê rastê bibîne yê dijenine te. Tê wan bikî mîna kûra êgir gava hêrs kevî. Xudanê bi hêrsa xwe wan indake û agirê wan hûfî xwe ke. Tê koka wan ji dinê bînî û zureta wan ji nav merivayê. Wan xwest ku xirabiyê li te bikin, şêwir derxistin lê neanîn serî. Te bi kevanê xwe nîşan ser wan girt û tîrkevanê xwe dikişînî nava çavê wan. Ya Xwedan, bi qudreta xwe tu bilind be, em ê bistirên û zebûra bêjin eşqê qudreta te. Em dest. Edlayî were gelê xwişk û birayê hêja. Şikir ji navê Xudan Xwedayê me re, şikir ji navê Îsayê Nûranî re. Razîbûn ji Xudanê me re wekî ewî nûra bav Xwedê ji ezman anî bona wan meriva yê ku bin siya mirinê de rûniştî bûn. Bira navî bimbarek û pîroz ve razî bûn wî re, wekî ewî Xudanê me Îsa Mesîh bi rem û kerema xwe em nava vê dinya gunekar de dîtin û nas kirin xwe re ça zar, qebûl kirin xwe re ça zar. Bira navî bimbarek û pîroz ve gelê xwişk û birayê hêja ez îro dixwazim ji kitêba pîroz bixwînim vê derê seraka bona çend meriva ye. Xudan ça seva wana dibêje yê ku wekî Jiyana wan de Xwedê tune bû, wana gumana xwe danîbû ser hebûka xwe ne ku danîbû ser Xwedê. Vira bona pênc meriya xeverdanê bive lê du meriv çawa Gumana xwe danîne ser Xwedê. Bira navê Xudan bimbarek pîroz ve gelî xwişk û bira. Xudan Xwedê bira alî me bike wekî em îro biharmendê Îsa wekî em ne ku îro gumana xwe bidine ser tiştê pûçe rizî, indabûyî, wekî divine berva indabûnê berva mirinê. Lê em îro gumana xwe bidine ser Xudan Xwedayê xwe wekî. Em bikaribin pê rem û kerema wî ji destê hukmê mirinê, ji hukmê mîrê cin isa jî cenemî xilas bin, bikevine padşatiya heta hetayê, kî derê wekî Xudan Xwedayê me wê heta hetayê padşatiyê bike. Bira navî bimbarek û pîroz be. Gelê xwişk û birayê min ez ê ji. Mizgîniya Lûqa serê deha ji rêza hevda de ez ê bixwînim heta ya bîstî bona wê yekê Îsa dibêje wekî navê şagirtê wî, navê biharmendê wî ezmana de hatine nivîsarê. Vê derê eva serhatiye haye dibêje. Çaxê şagirtê Îsa hewî 72 şagirt şandine wekî bona mizgîniyê danasîn kin, wekî cimet zanibe wekî Padşatiya Xwedê hatiye ser rûbarê dinyayê. Vê derê de rêza 17 de divêje divê wekî Ew 72 şagirt bi eşq û şa vegeriyan û gotin, Xudan, cin jî saya navê te êlimî me dibûn. Ewî wana re got, Min mîrcin dît çawa brûsk ji ezman jor de ket. Awa min Hukum da we ku hûn mer û dûpişka û temamiya qewata cin pêpes kin û tu tişt zirarê nede we. Lê bi wê yekê şa nebin ku cin êlimî we dibin, lê şa bin ku navêd we li ezman de nivîsare. Şikir ve navê Xwedê re gelê xwişk û birayê hêja. Xudan Îsa îro dîsa divêje, îro dîsa gazî dike, îro dîsa hazir e wekî navê her merivekî ezman de kitêba jiyanê de bê nivîsarê. Bona wê yekê Xudan ji ezman peya bû, Bav Xwedê kurê xwe ji ezmên peya kir, kire qurban, qurbana lihevanînê wekî pê wê xûna wê ye pîroz meriv karive ji hukmê cinimê, cenemê û mîrcin xilas ve, ji destê mirinê xilas be. Bona wê yekê gerekî her meriv. Îqrar ke baweriya xwe li Îsa bîne, ewî qebûl ke çawa Xudan û Xilaskar wekî navê wan a ezman da bê nivîsarê. Gelê xwişk û birayê hêja ez ê niga dîsa bixûnim çend ca, vê derê cîk mesele Îsa divêje meselekê pêş de tîne bona merivekî dewletî, lê vê derê ez dixwazim wekî hûn dîna xwe bidinê de vira navê vî merivî nayê gotinê û isa jî du ciya jî ez ê bixwînim wê derê jî navê wan merivan nayê gotinê. Vê derê eva dîsa ji mizgîniya Lûqa de ez ê bixwînim. Serê 12 ji rêza 16 de ez ê bixwînim bona dewletî gele zane seva vî merivî divêjin isa jî Xudan got got ev dewletî bêaqil. Bêaqil bû çimkî ewî gumana xwe ne ku danîbû ser Xwedê danîbû ser hebûka xwe. Îsa vê derê meselekê pêş de tîne û divêje. Rêza 16 de serê 12 ewî meselek jî wana re got. Zeviya merivekî dewletî gelek ber da û ewî dilê xwe de got ez çawa bikim cî tune ku deremetê xwe têkimê û got ez ê aha bikim. Embarê xwe hilşînim û yê mezin çêkim. Hemû deremet û hebûka xwe jî bikime wir. Û xwexa xwe re bêjim. Evdo, te bona xwe têra gelek sal gelek hebûk daye ser hev. Rûnê bixwe vexwe û şa be. Lê Xwedê gote wî, bêfehmo, îşev ruhê te ji te bê stendinê. Ev hebûka te berav kiriye wê kê re bimîne. Isa jî wê bê serê her kesî yê ku bona xwe xeznê top dike û pê Xwedê dewletî nabe. Gelê xwişk û birayê min bivînin ez min hêja xwend wekî Xudan şagirtê xwe re got bi wê yekê şa nevin wekî cin êlimî we divin, lê bi wê yekê şavin wekî navê we ezmana da nivîsar e. Eva meriva em dîna xwe didinê de Îsa ev mesele pêş de anî lê navê wî merivî vê derê nayê gotinê. Navê wî nayê gotinê çimkî navê wî ezman de nivîsar nîne xwişk û birayê min. Xudan isa jî divêjê de bêfehm û îşev ruhê te wê ji te bê stendinê. Ev hebûka te berav kiriye wê kê re bimîne. Evî merivî gumana xwe danîbû ser hebûka xwe xwe re şa dibû ewî digot bona gelek sal, bona gelek sal te xwe re hebûk tov kiriye. Isa jî vê derê eva îdî ne ku mesele tê gotinê eva serhatiya rast e wekî hatiye nivîsarê çimkî hersê mizgîniya de jî mizgîniya Meta de mizgîniya Markos de isa jî Lûka de bona evî merivî divêjin eva serwêrek bû. Serwêrek bû hat vê derê dinivîse serê 18 rêza 18 de divêje serwêrekî ji wî pirsî û gotê dersdarê qenc ez çi bikim wekî jiyana heta hetayê werbim. Îsa wî re got tu çima min re divêjî qenc? Qenc tenê Xwedê ye. Pêştirî wî kesekî din tune. Tu temiya zanî zinêkariyê neke, nekuje, nedize, şehadetiya derew nede, qedrê dê û bavê xwe bigire. Ewî jî got ev hemû jî min ji cahiltiya xwe de xwey kirine. Gava Îsa ev yek bihîst wî re got Tiştekî te hê kêm e, here tiştê xwe bifiroşe, belayê feqîra ke hingê xizna te wê li ezmana hebe û pey min were. Gava ewî ev yek bihîst eşqa wî şikest, çimkî gelekî dewletî bû. Îsa dît ku beşera wî nexweş e got çi qasî zehmet e bona yêd xwe hebû ku bikevine padşatiya Xwedê. Deve wê qula derziyê re hê rehet derbas be ne ku dewletî bikeve padşatiya Xwedê. Ewêd ku dibihîstin gotin, Îdî kî dikare xilas be? Û Îsa got, Ew tiştê ku ji destê merivan nayê, Xwedê dikare bike. Xwişk û birayê min, vê derê Îsa eva Bona vî merivî got, evî hat got pirs danê got ez çi bikim wekî jiyana heta hetayê û wervim. Îsa got tu temiya zanî kîjana Îsa jê re şirove kir got min eva hemû tişt ji cahiltiya xwe de xwey kiriye lê Meta de mizgîniya Meta de divêje wê derê xaxa pirsê dane îdî çi têra min nake. Îsa wê derê divêjê de divê here hebûka xwe bifiroşe. Lê çimkî Îsa wî re vekir da fehmkirinê wekî dilê wî ne ku Xwedê ve girêdayî ye lê dilê wî hebûka wî ve hatiye girêdanê. Ew bûye hêsîrê hebûka xwe ne ku dixwaze Xwedê re qulix ke. Ewî hin dixwast jiyana heta hetayê bistenda, hin jî dixwast evê dinyayê ra qulix bikira, lê isa nabe. Gelî xwişk û birayê min, çimkî eva gelekî zehmet e. Xwedan xaxa got meriv nikare du axa ra xulamtiyê bike. Meriv nikare hin Xwedê ra qulixayê bike hin jî evê dinyayê ra qulix ke. Isa nabe, çimkî Xwedê jê ra vekir, Îsa Xwedan jê ra vekir. Nîşankirê de wekî dilê wî çiqa hebûka wî ve hatiye girêdanê. Bona wê yekê Îsa jê re da fehmkirinê gotê de here çî te heye. Wekî ewî merivî bigota ez ê nîvê hebûka xwe bifiroşim belayî feqîra kim çawa Zakêo gotê de ewî hingî wê ji wî Timabûnê bata azakirinê. Ez vê derê dixwazim dîsa bona merivekî jî bixûnim, çawa dîsa navê wî jî nayê gotinê gelê xwişk û birayê hêja. Navê wî nayê hatiye nivîsarê evê kitêba pîroz de ne jî Xudan Îsa navê wî dide. Îsa vê derê dîsa kitêba Lûqa de serê 16 de rêza 19 de bona serhatiya merivekî dewletî û merivekî feqîr. Mesa jî nivîsar e merivê feqîr û merivê dewletî û lazerê feqîr. Vê derê divêje Xudan Îsa evê serhatiyê pêş de tîne û divêje, Merivekî dewletî hebû ku kincê di rewş û nazik li xwe dikir û her roj bi eşq şa kêf dikir. Merivekî feqîr jî hebû. Navê wî Lazêr. Dîna xwe bidine gelî xwişk û bira wextê Îsa sêrî de evê serakiyê divêje, divêje merivekî dewletî hebû. Navê vî merivî Tune, çimkî navê wî ezman de nehatiye nivîsarê. Lê bona meriv Lazêr dibêje feqîr, merivekî feqîr jî hebû, navê wî Lazêr. Ew nava piskadê piskêt pîs de ber derê wî dewletî ketîbû û çavê wî bermayêd sifra dewletî de dima. Ku dixwast kurmêd xwe pê bişkênanda. Ser jî dihatin, birînêd wî dalistin. Roj hat feqîr mir, milaketa ew bire cem Birahîm, yê dewletî jî mir, defin kirin. Gava yê dewletî diyarê mirinê de diyarê mirinê de cefa dikişand serê xwe bilind kir ji dûr ve Birahîm dît û Lazêr hemêzê de. Ewî deng dayê û got, Bavê Birahîm, li min were remê Lazêr bişîne ku ser serê tilya xwe avê da Ke bîne zarê min şil ke çimkî ez kûra vî agirî de dişewitim. Lê Birahîm gotê Lawo, bîne bîra xwe ku tu te qencîyêt para xwe nava zemanê emrê xwe de stend lê Lazêr zelûlî kişandiye. Niha jî dilê wî li vir rehet e. Rehet e lê tu nava cefa de yî û pêştirî vê yekê jî gelek gelikî bêbinî nava me û we de heye. Ne yê vira dikarin derbazî cem we bin ne jî yê wir dikarin derbazî cem me bin. Hingê ewî got, Bavo, wekî usa ye ez hîvî ji te dikim, tu ewî bişîne mala bavê min çimkî pênc birayêd min jî hene bira her here temiya bide wan wekî ew jî neyne vî cê cefa. Lê Birahîm got, Mûsa û pêxemberêd wan hene bira guhdariyê wan bikin. Ewî jî got, Bavê Birahîm, heger ji merîkî meriya yek here, herke ji miriya yek here cem wan, wê ji gunekirinê vegerin. Hingê Birahîm wî re got, Heger guhdariyê Mûsa û pêxemberan nakin, yek ji miriya jî rabe dîsa ewana bihar nakin. Divînin xwişk û birayê min e hêja, wekî Xwedan Îsa xaxa divêje wekî meriv wekî dimire ewa xilasbûna emrê wî ya nîne. Çimkî rih remanî ye, vê derê em divînin wekî ev herd meriv jî ji miletê Îbranî bûn. Çim evî dewletî çawa Zebûra diha da nivîsar e, ez vê derê bixwînim, Zebûra diha rêza sisiya da Belê nepak bi nêta dilê xwe de xwe difire û yê tima Xwedê dikifire, bêhurmet dike. Yê nepak jî dest babaxiyê Xwedê nagere, temamiya fikrê wî de Xwedê tune. Xwişk û birayê min divînin wekî Zebûra de jî Dawid pêxember bona merivê xwe hebûke wekî gumana xwe didine ser hebûka xwe û fikrê wan de jî Xwedê tune. Fikrê wan de Xwedê tune, ewna isa difikirin wekî ewna tirê wê heta hetayê ser vê dinyayê bijîn. Lê bona vî merivî wekî Îsa got ewî merivê dewletî kincê rewş xwe dikirin. Ew kinca rewş hingê tenê merivê gelek dewletî wî zemanî de merivê gelek xwe hebûk dikaribûn îzin bidana xwe, yek jî padşa dikaribûn ew kinca xwe kirana. Ev hebûkayî isa zehf bû wekî ew kincê padşa xwe dikirin evî merivî jî xwe dikir. Lê fikrê vî merivî de Xwedê tune bû. Ez dixwazim dîna we em dîna xwe bidine Wê derê jî bona mirina van herdêka wextê bona mirina Lazêr divêje, Lazêr mir, milyaketa ew bire ezmana. Ev tê bona wê yekê tê gotinê wekî navê Lazêr ezman de nivîsar bû çimkî ewî gumana xwe danîbû ser Xwedê. Lê bona yê dewletî divêje ewî gumana xwe wextê danîbû ser hebûka xwe, bivînin vê derê Îsa divêje ewa defin kirin. Ewa bona vê yekê tê gotinê wekî ewa çû diyarê mirinê, nava agir de dişewitî. Nava agir de dişewitî û ewî serê xwe bilind kir, dîna xwe da Lazêr ew merivê wekî Pisika da mabû wekî ez issa dixwazim bêjim wekînekî fehmdarî ve eva meriva çaxê ji mala xwe derdiket wekî lazêr ber derê wî ketîbû evî gele car jî diqewime berê xwe dizvirande yalîkî wekî ew pisikê ser wî ew birînê wî nevîne wekî medê wî lev nekeve. Pişta xwe dida wî, dihişt diçû nedixwast wî jî binêriya. Lê binêrin diyarê mirinê de ev meriva wextê dît Lazêr Hemêza Îbrahîm bav eşîrê eşîr de ye lava lê kir got Lazêr bişîne wekî tiliya xwe serê tiliya xwe qilîçka xwe avê dake zarê min şilke çimkî ez nava vî agirî de dişewitim. Xwişk û birayê min e hêja, ev meriva hîngê qayil bû jê wekî ji destê Lazêr ew Lazêrê wekî ber çavê wî ne tu tişt bû, ji destê wî jî pê tiliya wî av ser zarê xwe de kira. Eva bona vê yekê hatiye gotinê gelê xwişk û bira, ev seratiya rast e. Rast e, ev herd meriv jî ji miletê Îbranî bûn. Yekî gumana xwe danîbû ser Xwedê, yekî danîbû ser hebûka xwe. Wê hanê de merivê dewletî duşirmîş dibûn wekî ewna ji yalê Xwedê de hatine bimbarekirinê duayê Xwedê li ser wan e bona yê yekê jî ewna dewletî ne. Lê ewna wî zemanî de isa difikirîn wekî merivek kesî ve hebûk tune, ewna merivê isa nifir li wan e, bona wê yekê jî wana emrê wî cureyî nerast derbas dikirin, wana tirê duayê Xwedê li ser wan e. Ewna wê hebûkê de dihatine xapandinê. Navê wana nehate nivîsarê. Navê vî merivî ez dixwazim bêjim wekî ezman de tune bû ez ê niga cîkî jî dîsa em ê bixûnin. Merivê dîsa xwey hebûk. Eva mesela gele car bira jî xwendiye ez jî îro dixwazim bixûnim serhatiya Zaxayê ye. Hingê seva kitêba Mizgîniya Lûqa de serê 19 ji rêza yekê de ez ê bixwînim. Îsa Erîhayê re derbas dibû. Merivekî dewletî hebû serwêrê xerckira navê wî Zaxayo. Ewî dixwest ku Îsa bidîta Ka ew kî ye? Lê dest eleletê nikaribû bidîta, çimkî bejnê da kin bû. Ew pêş da bezî rabû ser dara hê, dareke hêjîrê stirî wekî Îsa bivîne, çimkî ew hema li wir ra derbas bûya. Û çaxê Îsa hate wî cî li jor nihêrî û gote wî, Zaxayo, zû bike ji wir were xarê, Çimkî ez gerekê îro mêvanê te bim. Zaxayo lezand jor da hate xarê û bi eşq û şa ew qebûl kir. Hemiyêt ku ev yek dîtin bîna xwe teng dikirin û digotin ew bû mêvanê merivekî gunekar. Lê Zaxayo Pêş hemiya va sekinî û got te Xudan, Xudan ez Va nîvê hebûka xwe didime feqîra û min neheqî kê jî kiribe ez ê çar cara lê vegerînim. Îsa wî re got, Îro evê malê ev mal xilas bû, çimkî ev jî zara Birahîm e. Bona wê yekê kurê însan hat wekî li yêd indabûyî bigere û xilas ke. Şikir navê Xwedê re gelî xwişk û birayê min e hêja. Divînin vê derê ev meriva jî hem gunekar bû, nisa jî divêje wekî serwêrê xercgira bû, merivekî dewletî bû, xwey hebûk bû, ewî dixwast Îsa bidîta. Bivînin navê vî merivî vê derê tê gotinê. Îsa xaxa hat nêzîk bû, wî ciyê ku ew ser darê sekinî bû got tê de Zaxayo peya ve ez dixwazim bibime mêvanê te. Xwişk û birayê min e hêja, lê bona ev dewletiyê hana sê dewletiya me hêja xwend wekî navê wana nehatibûne nivîsarê. Bivîne Zaxayo divêje Xudan pêş gişta ve rabû got Xudan ez ê nîvê hebûka xwe belayî feqîra kim. Xudan nego tê de nego Zaxayo gerekê tu hebûka xwe belayî feqîra kî wekî xilas bî. Lê Zaxayo zanibû pêva eyan bûbû Kê hatibû mala wî, kê bû mêvanê wî, ewî dît wekî eva Xudan û Xilaskar e, eva Mesîhê Xwedê ye ji ezmana jor de hatiye. Lê ew bona serwêrekî jî mehêja xwend, divêje serwêr hat li ber wî çok da, gotê Xudan ez çi bikim, dersdarê qenc, ez çi bikim? Bivîne vê yekê de Xudan jê re dide fehmkirinê, Pêştirî Xwedê kesî qenc tune. Wekî bona te ez qenc im, ez Xudan im, de pê gotina min bike, here hebûka xwe bifiroşe belayê feqîra ke. Lê ewa. Gelekî ber xwe ket û çû, çimkî gelekî dewletî bû. Îsa wî va da eyankirinê wekî ne ku ew dixwaze Xwedê ra qulix ke, ne ku ew dixwaze jiyana heta hetayê bistîne, lê dilê wî gelekî vê hebûka wî va girêdayî bû. Ez jî dixwazim kitêba eyantiyê de bixwînim. Min çima xwest van ciya bixwînim wekî wede wê bê Telebextiyê re wekî gelek meriv îro naxwazin navê wana kitêba jiyanê de li ezman de bê nivîsarê. Îro Xwedê gazî gişta dike. Vê derê kitêba eyantiyê de nivîsar e bona wan meriva, bona axiriya dinyayê, esa jî dîwana xilaziyê wextê wê ser vê dinyayê bê kirinê bona wan meriva yê ku Bihariya xwe Îsa neanîn, yê ku bin hukmê mîrê cin de man, Îsa jî nexwestin wekî Îsa îqrar kin wekî navê wan esman de bê nivîsarê wekî xilas bin. Vê derê Yuhana şagirtê Îsa kitêba Eyantiyê de dinivîse wekî Xwedê dîtinokê de nîşanê wî kir axiriya dinyayê wê çi cure bive ew merivê ku Xwedan înkar kirin, nexwestin wekî jê re qulix kin. Yuhana dinivîse serê bîstî rêza yanzda de kitêba Eyentiyê de dinivîse. Hingê min textekî mezinî çîlî qerqaş dît û yek li ser rûniştî bû. Erd û ezman jî ber wî betheve dibûn û dewsa wana kifş nedibû. Wê hingê min miriyêd piçûk û mezin dîtin ku li ber texte sekinî bûn. Kitêb vebûn û kitêbeke dinê jî vebû, awa gotî kitêba jiyanê. Dîwana miriya angorî wan kirêd wan kitêba da nivîsar hate kirinê. Berê miriyê xwe dan mirinê û diyarê mirinê jî miriyê miriyêd xwe dan. Dîwana her merivekî ji wan angorî kirinêd wan hate kirinê. Hingê mirin û diyarê mirinê hatine avîtinê nava gola agir. Ev gola agir mirina duda bû û navê kê vê kitêba jiyanê de nivîsar tune bû, ew hate avîtinê nava gola agir. Xwişk û birayê min, me xwend wekî kitêba pîroz de nivîsar e bona dîwana xilaziyê wekî ser vê dinyayê wê bê kirinê, bona wan meriva yê ku Nexwestin Îsa qebûl kin çawa Xudan û Xilaskar. Îsa jî em divînin wekî kitêb jî vebûn. Xêncî kitêba jiyanê kitêbê başqe jî hebûn. Ev kitêb ew kitêb in wekî bo ya kirinê her merivekî tê de hatine nivîsarê çawa wana vî emrî de jîtiye. Îsa jî wekî wana Xwedê re qulix nekiriye em divînin wekî Angorî wan kirinê xwe dîwana wan a hatiye kirinê. Xwişk û birayê hêja îro Xwedê dixwaze wekî her merivek xilas be. Her merivek wekî îqrar ke wekî Îsa Xwedan û Xilaskar e wekî ruhê wan a ji mirina duda. Ev mirina duda nava gola agir de Wê heta hetayê merivê cefê bikişînin tevî mîrcen. Gelê xwişk û birayê min, me hêja xwend wekî mirinê jî, mirinê xaxa têkeve wê gola agir wê bê avîtinê. Diyarê mirinê jî wê têkeve nava gola agir. Me hêja xwend bona ew merivê dewletî wekî bona wî divêje. Diyarê mirinê de ewî gazî Îbrahîm kir, Bavê Îbrahîm, ez nava vî agirî de dişewitim. Hûn dîna xwe bidinê de wekî agir xaxa wekî em jê re divêjin cenem wê agirê nava gola agir de cefa bikişîne heta hetayê ev e mirina du de. Îro Xwedê gazî hemû meriva dike. Xwedê îro ew. Emrê meriyayê derbazbûyî nanêre wekî ewî merivî emrê xwe de çi kiriye, dizî kiriye, xiravî kiriye yan tiştê başqe kiriye emrê xwe de Xwedê wan tişta nanêre. Çimkî gişt jî gişta jî gune kiriye giş jî negihîştine rûmeta Xwedê, bona wê yekê Xwedê kurê xwe ji ezman peya kiriye wekî ew gune çi meriva li ber Xwedê jiyana xwe de kiriye bi bahariyê wekî bahariya xwe Xwedan bînin, Îsa bînin, ew gunê wana bê resîdkirinê, Xwedê jî wana qebûl ke çawa zarê xwe û navê wana jiyana kitêbê de, kitêba jiyana heta hetayê de bê nivîsarê ezman de. Em divînin wekî pêzarê pêxember jî Xudan divêje, Êzekîl pêxember jî divêje serê 33ya de, rêza 11 de divêje wekî ez mirina gunekara naxwazim. Xudan tu wexta mirina mirin meriva re nexwastiye ne jî xwastiye wekî merivê gunekar Inda ve bimire gelê xwişk û bira, ew tişta kurê wî de tê îzbatkirinê wekî merivê gunekar dewsa wana kurê Xwedê ji ezman peya bû, hate xaçkirinê, Xudan girt kurê xwe danî ser gorîgehê wekî meriva azake, tenê pê bihariyê. Xudan îro naxwaze wekî meriv hebûka xwe bîne, dayne, bêje eva hebûka min e ez didim wekî ruhê min pê wê xilas ve, ew tişta nave, çimkî kes nikare ew tişta nave, issa jî Zebûra da nivîsare kes nikare em bêjin ber dilê, ber emrê xwe ve bide wekî heta hetayê bikarive bijî. Zebûra 40 nehata nivîsare. Kes nikare Xwedê ew tişta nave çimkî Xwedê kurê xwe kiriye qurban. Îro Xwedê dixwaze wekî her merivek ji destê mirinê xilas be. Xwedê îro mecal daye gelê xwişk û birayê hêja, issa jî rehma xwe ser miletê me jî kiriye, wekî miletê me, ez naxwazim kesî bidim xeyidandinê gelekî ji Xwedê dûr in, îro miletê me re jî rehm hatiye kirinê, miletê me de îro gelek meriv gumana xwe dane ser Xwedê, Xwedan qebûl kirine çawa xilaskar, navê wan a kitêba jiyanê de hatiye nivîsarê, pê destê Xwedanê me, pê xûna Xwedanê me Îsa Mesîh. Bira navê Xwedan bimbarek û pîroz ve gelê xwişk û birayê hêja, wekî em îro vî emrî de gumana xwe bidine ser Xwedan, ne ku em bidine ser hebûka pûçe, rizî, indabûyî, wekî meriva dixapîne, dive dike destê mîrcin wisa jî dike nava guna xwişk û birayê min. Xwedê îro gazî gişta jî dike, Xwedê dixwaze wekî her merivek, her qebîlek, her zimanek ser vê dinyayê temam jî xilas bin û bikevine padşatiya ezmana. Padşatiya ezmana da cî gelek heye. Cê jiyanê heta hetayê bona meriva heye. Xwedê xaxa got ez diçim, mala bavê min da got cî gele hene. Ez diçim we re cî hazir kim. Bira navê Xwedan bimbarek û pîroz be. Hatina Xwedan jî îdî pê van nîşanê ser dinyayê wekî çi dive, nêzîk e, kifş dive wekî hatina wî nêzîk e gelê xwişk û birayê min. Em nizanin Xwedanê kîjan rojê bê, kîjan deqê bê, kîjan saetê bê, lê em hemû jî zanin wekî Xwedanê zûtirekî bê. Wê bê, wê wan meriva hilde, kîjan wekî baweriya xwe li wî anîne, kîjan wekî hêviya hatina wî ne, kîjan wekî ewa îqrar kirine çawa Xwedan û xilaskar. Bira navê wî bimbarek û pîroz be gelê xwişk û birayê hêja. Ez dîsa dixwazim bêjim wekî em îro bawermendê Xwedan wekî ne ku em îro gumana xwe bidine ser tiştê pûç, lê em gumana xwe bidine ser Xwedan Xwedayê xwe, çimkî ewa xaxa bû gumana me, Me ra guman ji ezman anî xwişk û birayê min, ew bû gumana azaya me, îro Xwedê ne zêra ne zîva ne qurbana dixwaze wekî em îro bînin, bidin, heywanekê serjêkin ber gunê xwe van a xwişk û birayê min. Xwedê xwexa Kurê xwe kire qurban. Kitêba Romaya de serê pênca de nivîsar e, Îsa dewsa me mir, hingê dewsa me mir çaxê em hê gunekar bûn. Bav Xwedê hezkirina xwe hindava me de da îzbatkirinê, kengê Îsa ser dewsa me mir. Hingê Bav Xwedê Kurê xwe kire qurban û azaya heta hetayê pê destê wî me re anî. Bira navê Xwedê bimbarek û pîroz ve xwişk û birayê min. Em ê dua bikin gazî navê Xwedê kin bira Xwedê rehma xwe ser hemû meriva bike esa jî ser miletê me bike wekî aha Xwedan Xwedê qebûl kin azaya heta hetayê bistînin. Bira navê wî bimbarek û pîroz ve şikirbûn navê wî re ve. Amîn. Bavê me yê ezmana şikirbûn navê te yê pîroz re ve Xwedanê min ê herî pîroz. Razîbûn te re Xwedan wekî te Xwedan navê Baharmendê xwe ezmana da pê xûna xwe yê pîroz nivîsî Xwedanê min ê şîrin şikir bû navê te re ve bavê ezmana wekî te rem û kerema xwe Xwedan ser temamiya vê dinyayê kiriye Xwedanê min te derê ezmana bona her merivî vekiriye Xwedan wekî bihariya xwe te bînin Xwedan ji destê mirinê derkevin Xwedanê min ê pîroz bavê min ê ezmana Ez reca te dikim Xwedan, tu rema xwe ser miletê me bike Xwedan, ser heval hogrê me, ser xwişk û birayê me bike Xwedanê min ê pîroz. Wekî çavê rihê wana vevin te nas bikin çawa Xwedan û xilaskar bavê min ê ezmana. Bira navê te bimbarek û pîroz ve Xwedanê min isa jî reca te dikim Xwedan, tu ha duayê xwe ser civîna xwe bike, ser xwişk û birayê me bike Xwedan. Bira ha Hezkirina te dilê wan da ve Xwedanê min ê pîroz, wekî gumana xwe bidin ser te Bavê min ê ezmana her kes ji me, wekî em gumana xwe bidin ser te Xwedanê min, wekî pê rêberiya te, pê rêberiya Rihê te yê pîroz bikevine wê padşatiya te yê ezmana kîjanî te bona bawermendê xwe hazir kiriye. Bira navê te bimbarek û Pîroz be Xwedanê şîrin, em divînin wekî hatina te îdî nêzîk e bavê ezmana, lê te xaxa got hişyar bimînin, çimkî hûn nizanin kîjan wedeyî Xwedanê we yê bê bavê min ê ezmana. Îro civîna te hiviya te ye, zarê te hiviya te ne, civîna te divêje were Xwedan, zarê te divêjin were Xwedan, bira navê te bimbarek û pîroz be şikirbûn navê te re be. Bav Kur Rihê Pîroz Haleluya Amîn. Tayê tayê belake û tê vebînî. Rehê pîroz wê bide te çaxê bixwazî. Îsayê tayê belake û tê vebînî. Rehê pîroz wê bide te çaxê bixwazî. Îsa divê werne cem min, azadê we me. Bêje Îsa ez têm cem te, dawa min bike. Bêje Îsa ez têm cem te, dawa min bike. Îsa wê bi rûmetî bê ji mala xwe koke û tevî wana wê heta hetayê bijî. Îsa wê bi rûmetî bê ji mala xwe koke û tevî wana wê heta hetayê bijî. Îsa divê werne cem min, azadê we me. Bêje Îsa ez têm cem te, dawa min bike. Bêje Îsa ez têm cem te, dawa min bike. Bêjin dê û bavê min, hemî dost û mirova, rastiya xwe dada min, kevir ji ber dilê ve. Bêjin dê û bavê min, hemî dost û mirova, rastiya xwe dada min, kevir ji ber dilê ve. Xwedanê min nedîtî, bi dilê xwe min nas kir. Xwedanê min nedîtî, bi dilê xwe min nas kir. Ji wê hez kir. Ew bûye gawir beraxê bidin ser. Min xaç kirin bênas kin dadgeh kirin hez kirin. Gotin ew bûye gawir beraxê bidin ser. Min xaç kirin bênas kin dadgeh kirin hez kirin. Gotin İncil nerast e bê felekî bixwînin. Gotin İncil nerast e bê felekî bixwînin. Kî dijmin e kî dost e bi çi çavî dibînin. Bi çi çavî dibînin. Bi çi çavî dibînin. Kî dijmin e kî dost e bi çi çavî dibînin. Bi çi çavî dibînin. Bi çi çavî dibînin. Min berê xwe da jînê li ser rêya mizgînê. Ji Mesîh min bawer kir wî ji bo min xwe xaç kir. Min berê xwe da jînê li ser rêya mizgînê. Ji Mesîh min bawer kir wî ji bo min xwe xaç kir. Min berê xwe da xwe da bar kirin kul û derda. Min berê xwe da xwe da bar kirin kul û derda. Bi hezkirina mezin wê gunehê min birin. Wê gunehê min birin. Wê gunehê min birin. Bi hezkirina mezin wê gunehê min birin. Wê gunehê min birin. Wê gunehê min birin. Bi kureya dilê xwe şikiriyê bine Xwedê pê destê Îsa Mesîh wekî bû manî û mecala seva xilasbûna me seva emrê heta hetayî wekî pê bariya ser navê Îsa emrê me heta hetayî veşartî cem Xwedê heye. Em razî ne ji Xwedê wekî kureya bariyê ber me vekiriye wekî hatina kurê xwe me veheyan kiriye wekî para me nava rebûna miriye heye û navê me padşatiya ezmana de nivîsar e. Hate gotinê wekî ez mizgîniyê şerm hesav nakim çimkî ew qewata Xwedê ye xwişk birano. Pey xebera mizgîniyê Xwedan xwe xwe sekiniye çimkî ew qewata Xwedê ye. Cewdariya mizgîniyê soz û qirarê Xwedê cem Xwedê ye. Xwedê xwe xwe pij wê yekê sekiniye wekî wade de bîne serî her nivîsar her xeber wekî devê Xwedanê me derketiye wê ew tiştana ese bêne serî. Erd û ezman derbas nabin heta nivîsara seva wê rojê çi hatiye gotinê ney serî. Şikir be navê wî re xwişk birano. Hate gotinê wekî û şa nebin wekî cinê li mî we dibin. Lê şa bin wekî navê we ezmana hatiye nivîsarê. Bi wê yekê em şa dibin wekî emrê me navê me padşatiya ezmana de hatiye nivîsarê. Şabûna me ser wê yekê ye xwişk birano. Nek ser tiştê vê dinê çi wekî diqewime lê wekî emrê me cem Xwedan heye veşartî. Emrê me heye wekî tucar tu kes nikare ji destê Xwedan derxe razîbûn navê wî re xwişk birano. Ez ê jî nivîsara pîroz seva bihariya me wekî bihariya me hê hîmê wê bişide. Çend ciya dixwazim ji nivîsara pîroz bixwînim. Ez ê bixwînim ya pêşê Îbranî serê 11 xebera yekê de ez ê bixwînim. Me re biharî lazim e xwişno birano. Biharî lazim e ev biharî wekî di dilî wê bihariyê de tune be. Biharî lazim e heta xilaziyê. Nîvê rê de wekî biharî kêm dibe, sist dibe, ew cûre ew biharî Xwedê xweş nayê. Lê biharî me re lazim e heta xilasbûnê xwişkno birano. Dibêje bawerî esayê wan tişta ye ku em tê de guman in. Çi tiştî de em guman in wê baweriya me ewan tiştana wê esek e, eseyî bin ew tiştana. Tiştê nedîtî seva bawermenda ça tiştê dîtîn dîtine, dîtîne û îzbatiya wan tişta ye ku me va nexuyane. Ew tiştê wekî em nabînin hêj hate gotinê wekî navê me Padşatiya Ezmana de nivîsire tiştêna nayêne dîtinê lê bawerî îzbatiya wan tişta ye. Wê roz bê ew tiştana wê bêne îzbatkirinê, ew tiştana wê eseyî bin, ew tiştana wê vekirî bin xwişk û birano. Wê ew tiştana îdî bêne kifşê wê xuya bin. Şikir be Xwedê re. Em seba yekê bihar dikin. Tiştê dîtî ew a ne biharî ye. Biharî ew e wekî tu bihar dikî tiştê nedîtî. Xwedê xaxa re heye. Tu kes Xwedê nedîtiye. Lê em bihariya xwe Xwedê tînin. Em seva xatirê hezkirina hindava Xwedê û wisa jî hezkirina Xwedê hindava me de em dicedînin wekî emrekî hêja bijîn ser vê dinê wekî em dilê Xwedê xwe neêşînin. Ne ku em ji wî ditirsin, xof dikin, ew jî lazim e, xûşno birano bi wê yekê jî nabe. Lê wekî çiqas merî nêzîkî Xwedê dibe, ew tirs û xof derbazî ber bi hezkirinê dibe. Ne ku roja îro em bawermend xwe neheqî dûr digirin seva xatirê wê yekê wekî em ji Xwedê ditirsin, na. Em xwe xirabiyê dûr digirin seva wê yekê çimkî em Xwedê hez dikin. Çimkî Xwedê xaxa pêşî em hez kirin xwişk birano. Em xwe neheqî dûr xay dikin, nebe wekî em dilê xwe danê xwe bêşînin. Razî bûn navê wî re, xwişk û birano. Şikir be navê wî re. Bawerî nek tenê soz û qirarê ser vê dinê ne. Bawerî hê dûr e, hê zaf kûr e. Bawerî hukmê ser mirinê dike. Barî hê mezin û bilind e nek mirin. Zaf dîn û barî ser vê dinê hene wekî soz û qirarê wan heta ber devê tirbê ne, heta mirinê ne. Paşî wê yekê ewna tev tiştekî nabin û soz û qirarê wan tune. Lê bariya ser navê Îsa Mesîh paşî mirinê ye. Hê kûr û hê dûr e nek tenê mirin, nek tenê heta ber devê mirinê. Xwişno birano. Yek Korintî serê pênca rêza 25 pêncî pênca de aha nivîsare. Dibêje mirin kanê qîlê jehra te. Pirs dide mirinê. Mirin kanê qîlê jehra te. Mirin kanê serketina te. Kanê qewata te mirin. Heta me Îsa nas nedikir, heta Xwedê me ve eyan nedibû, rastî jî em bi hukmê, bin hukmê mirinê û tirsê tirsa mirinê de bûn. Lê emrê biharmenda de tiştek hate gihastinê de û ev pirsa mirinê re tê dayînê. Divê mirin kanê qîlê jehra te, mirin kanê serketina te. Qîlê mirinê gune ye û qewata gune jî ji qanûnê ye. Lê şikir ji Xwedê ku em bi destê Xwedanê me Îsa Mesîh ser xistin. Pê destê Xwedanê me Îsa Mesîh Xwedê em ser xistin, ser mirinê xistin. Mirin alt kir xwişno birano. Ew tirsa mirinê, ev xofa mirinê wekî timê ser me hebîye. Pê navê Îsa Mesîh, bi bihariya ser navê Îsa Mesîh ew Tirs û xof û ew mirin ji me dûr ketiye. Kê wekî Îsa bar dike, em mêriyana meyîne nemirîne. Xwişk û birano. Ez ê naka serhatekî bixwînim. Serhatiya seva Lazir. Eva ew Lazir e. Divekî ji we geleka bîstiye, xwendiye ew serhatî. Wekî çar roj bû, mirî bû, tirbê de bû. Ez ê naka cî bi cî bixwînim, em bêjin çenciya. Wekî em bizanbin çi çi cûreyê me re lazim e wekî em xwe ber Xwedê xay kin yan Xwedanê me Îsa re çi cûreyê biharî xaş tê xwişkno birano. Merivek hebû wekî navê wî Lazir bûn. Du xwişkê wî hebûn, Meyrem û Merta. Nivîsara pîroz dibêje, dibêje Îsa ev mal hez dikir, ev xwişkana, ew bira hez dikir. Ez ê bixwînim, Yuhana serê 11 xebera çara de ez ê bixwînim. Dibêje Îsa gava ew yek bihîst, bihîst wekî Lazir nexweş e, xwişkê wê merî şandin, bêjne Îsa wekî bê, çimkî birê wana nexweş e. Û vira dibêje Îsa gava ev yek bihîst ku ew nexweşiya ne nexweşiya mirinê ye, lê bona rûmeta Xwedê ye, wekî bi vê yekê rûmeta Kurê Xwedê bilind be. Naka xwişno birano, seva xatirê wekî rûmeta Kurê Xwedê bilind be, em zanin wekî ew merî nexweş ket kîjan wekî Xwedê wî hez dikir. Naka Xwedê me jî hez dike. Seva wê yekê wekî rûmeta Xwedê em emrê xwe de bilind kin, em hazir in cefa, tengasî, nexweşî, mirinê re jî derbas bin wekî rûmeta Kurê Xwedê bilind be. Em bizanin zaf merî wekî cara dikevine nava tengasiya ceribandinê, nexweşî yan heta ber devê mirinê jî diçin. Wana tirê alî Xwedê de wana hatine bîrkirinê, Xwedê wana hez nake. Lê na, vira em zanin wekî Îsa Xaxa Îsa Merta û xwişk Merta xwişka wê û Lazêr birê wan hez dikir. Nivîsar sa dibêje, nivîsara xebera pênce da sa dibêje. Hez dikir û em gerekî bizanbin wekî hezkiriyê Xwedê tengasiya re derbas dibe nava cerba cefa cerbandinê. Ez dîsa bêjim wekî heta ber devê mirinê jî diçin. Heta ber devê mirinê ewa hilihindik e. Hene wekî dimirin jî û lê Xwedê dîsa qiyametî dide wan adam. Zaf tiştê se hebûne emrê Xwedê nasida. Hezkiriyê Xwedê wekî ew mal hez dikir, ew xwişkana birê wan Lazar hez dikir û ew nexweşî ew seva wê yekê bû wekî rûmeta kurê Xwedê hê bilind be. Ez ê derbazî rêza 11 bim, aha nivîsar e. Pey wê xeberdanê re ewî wana re got. Wekî hatin cawdanê de gotin wekî Lazir nexweş e û Îsa pirs dide wana, em bêjin caba wana dide û dibêje pismamê me Lazir xew re çû. Lê ez herim ku wî hişyar kim. Naga dibêje Lazir xew re çû. Dibêje ez herim wî hişyar kim. Şakir jî dibêjin de Xudan dewekî xew re çûye, razaye û ê rabe ser niga bisekine. Îdî çi zehmet e wekî tu herî yan em tevî te haqa cî rê herin wekî wî hişyar kin wê xexa hişyar be. Hingî Îsa aşkere wana re got, Lazir mir. Seva Xwedê miriyê meriyê mirî yan meriyê razayî mîne hev in. Çawekî meriyê razayî xewê hişyar dikin, seva Xwedê xût wî cûreyê ye jî wekî meriyê miriya mirî qiyametî bide wana. Seva Xwedê tiştekî çetin tune xwişk-birano. Biharî hê kûr û dûr nere. Biharî hukmê ser mirinê dike. Em bi bihariyê nek tenê heta ber devê mirinê divînin, lê em qiyametiya mirinê jî divînin û bihar dikin xwişno birano. Lema jî Îsa dibêje Lazir mir. Ez gelekî herim wî ya hişyar kim, çimkî bi wê yekê wê rûmeta Xwedê bilind be. Eva seva bihariya we ye, sa nivîsar e wekî bihariya me hê qewîn be xwişno birano. Seva Emrê me yê Xwedênasî, Xwedê zaf tişta nîşanê me dike û me cûre cûre ceribandin û tengasiya re derbas dike wekî em bikaribin hîmgirtî bimînin nava bihariyê de wekî tirsa mirinê ser zarê wî tune be xwişno birano. Di xebera hevda de ez ê bixwînim dibêje gava Îsa çû wî dît ku êdî ew çar roj e Lazir çar roj e Lazir bû definkirî. Miriyê çar roja êdî defin kirîbûye û paşê dibêje gava Mertay bihîst ku Îsa tê ew pêşiya wî de çû lê Meryem mal de bû. Mertayê gote Îsa Xudan heger tu vira bûyî birê min nedimir. Bi cûrê Mertay isa jî zaf cara em jî çamerî ne. Heye cûrê me. Em dibêjin wekî aha be, wekî Xudan evê demê yan vê rojê wekî vira biya, wekî aha biya, ev pirsana pêş de nedihat û her tişt wê baş biya. Lê em gerekî tiştekî bizanbin bira Merta dibêje, dibêje her ger tu vira biyayî birê min nedimir. Çi tê bêjî Xwedê derengî ketiye. Lê tu car ev tişta nabe. Tu car Xwedê derengî neketiye û ne jî lez ketiye. Her tişt wade de û bi cîb dike. Xwişna biran û razî bû me bi Xwedê re. Em in lez dikevin. Em in wekî seba xwe fikir dikin, dişirmîş dibin. Roj û sehata kifş dikin lê wekî wê demê nabe yan Wadê wî devayî da xwestina min nehate serî, akîsane îdî tijar ew tişta nabe, Xwedê dengê min nebihîst. Zaf merî wê cûreyî de dikevine nava depresya nava depresyayê jî. Nava çetnayî û cefa de xwişno birano. Lê paşê jêrê nivîsarê Îsa got ew ê birê te Birê te ji mirinê rabe. Birê te wê ji mirinê rabe. Gilîkî baş, guman, lê dîsa em dibînin naga jêr bixwînin. Merta nikare bihar bike. Vira Merta lê vegerand ez zanim roja axiretê, roja rabûna miriya. Roja rabûna miriya ew ê rabe, roja axiretê. Xwişno birano, zaf cara problema me bi harmenda wê yekê ve girêda ye. Wekî em tiştê derbasbûyî çi wekî nivîsar e, em zanin wekî ewa rast e, em wê yekê bihar dikin û çi tiştê gerekî wê bibe, Merta bihar dike wekî rojek wê bibe rabûna miriyayê, divê ez zanim Zanebûn, bawerî, em zanin firqiya wê yekê heye. Merta dibêje ez zanim wekî roja axiretê, roja qiyametiya miriya birê min ê hingê rabe. Tiştê derbasbûyî bihar dike û tiştê hê nebûye, bariya xwe wê yekê jî tîne. Lê çi tiştê wekî xût naga vê deqê, vê saetê de gerekî bibe yan wê bibe, çatê bêjî nikare bihar bike. Ay eva çatê bêjî kêmasiya bihariyê ye xwişk me birano, kêmasiya bihariya me. Îsa gotê, Ez im rabûn û jiyan. Ew ê ku min bawer bike heger bimre jî wê bijî. Û ew ê ku dijî û min bawer dike ew qet namire. Tu vê yekê bawer dikî? Naga ev pirs min û te re. Merta dibêje ez zanim wekî roja qiyametiyê, roja axiretê birê min ê qiyametî bistîne. Îsa dibêje tu hinekî zaf dûr dişirmîş dibî. Ez tevî te xeber dim seva roja îro. Seva naga ez tevî te xeber didim. Nek ku tê paşê qenc bî, nek paşê problemê te bêne safîkirinê, nek paşê tê navê cêrbandinê de derê, Xwedê Xwedêyî îro ye. Xwedê naga tevî te xeber de, te re naga dibêje qîza min, kurê min, zara min, lawê min. Ev tiştê wê çi dereng bibe ewa cihê xwe de ez naga dixwazim seva roja îroyê tevî te xeber dim. Tu bihar dikî wekî ez hema naga dikarim te qenc kim. Tu dikarî bihar bikî wekî pirsê te ez hema naga dikarim safî kim. Tu bihar dikî ez hema naga dikarim dilê dijmin biguhîzim û te tev wanan lev bînim. Tu bihar dikî ez naga dikarim dilê te biguhîzim. Tu naga bihar dikî ez hema naga dikarim rihê pîroz bidime te. Xweşno birano. Me re lazim e wekî em bihar bikin nek seva rojê derbasbûyî yan ew rojane hê nehatine lê seva wê rojê kîjan rojî de em naga dijîn. Çimkî seva wê roj vê rojê jî Xwedê heye. Seva vê rojê jî nivîsar û qerar û sozê Xwedê hene seva me xwişk birano. Me re lazim e wekî em her tim, her gav, her deqe û sehet bihar bikin. Razî bûn navê wî mezin re. Û ew ê ku dijî û min bawer dike ew qet Namire, tu van yekê bawer dikî? Mertay wî re got, Belê Xudan, ez bawer dikim ku tu Mesîh, Kurê Xwedê yê ku wê bihata dinyayê. Yê ku bihata dinyayê, ez bawer dikim tiştê wekî zû dava, pêxembera soz dabû, nivîsar hatibû, min ez wê yekê bawer dikim. Ez bihar dikim wekî birê min roja qiyametî wê ba qiyametî bistîne lê wekî ev tişta wê nagabe çete bê ji bihariya min têrê nake. Xwişk û birano em xaxa Xwedê ne zaf cara dikevine wî halî. Pey vê yekê re Îsa êdî tê. Wekî te îdî xwişka dinê re jî elemet elem dikin dibêjin wekî dejdar hatiye, xudan hatiye. Dibêje gava îdî Meyrem tê, Meyrem gihîşte wî cî ku Îsa lê bû, ew dît, xwe avîte ber nigêt wî û gote, Xudan, heger tu vir derê biyay birê me nedimir. Ça tê bêjî gumana wan a îdî hîn dabibû. Wekî Lazir miribû, divekî xwişka birada tê kifşê de wekî wana tevî hev xeber daye, girîne, şîn kirine, gotine divînî Xudan derengî ket. Wekî hinekî zû bihata, hinekî lez bihata, hinekî lez keta, birê me nedimir. Naga îdî wekî bê jî îdî birê me miriye, îdî badî hewayê hatina wî. Xwişk birano, me re bariya sane lazim e, me re lazim e wekî Çi bi mervatî îdî dereng e, îdî inda bîye, îdî tune, îdî nikare wekî sax be, rast be, bê çêkirinê lê em yekê rind bizanbin. Seva Xwedê tiştekî çetin tune. Bi mervatî guman îdî tune inda bîye lê cem Xwedê her tişt hê heye, wade heye û Xwedê her tiştî dikare bike. Û paşê ez bixwînim gava ku Îsa çav giriyêt wê û cihûyêt ku pê re hatibûn ket, kesera kûr hatê û dilê wî êşiya û ji wan pirsî, We ew li ku defin kiriye? Wî re gotin, Xudan, were û bibîne. Îsa giriya. Xwişk birano, vira du tişt nivîsar e, divê dilê wî êşiya û Îsa giriya. Em zanin wekî Îsa xaxa Xwedê ye. Dilê Xwedê vê pirsê de em divînin wekî manîk heye wekî dilê Xwedê dikare bêşe û manî heye wekî Xwedê dikare bigirê. Dilê Xwedê dilê Îsa êşiya nek seva wê yekê wekî Lazir miriye, lê seva wê yekê wekî Mayram û Mertay yan ez û tu nikarin em bihariya xwe wî bînin. Nikarin em sed selefî bihariya xwe wî bînin. Dilê wî êşiya û giriya. Giriya seva kêmbihariya me. Giriya seva wê yekê wekî Em nikarin sed selef bihariya xwe wî bînin seva wê yekê Îsa giriya xwişk birano. Ji wan hinek jî gotin, Evî ku çavê yê kor vedikirin nikaribû wisa bikira ku ev meriya jî nemira. Pirsê derbasbûyî xeber didin. Vê nikaribû wisa bikira wekî bi nemiriya lê wekî miriye êdî dereng e. Xwişk birano me Korintî de xwend wekî Îsa mirin alt kiriye. Meriyê mirî wekî mezela da îdî mezû dava defin kirine û ewana nava xwedênasiyê de çûne û ewana rabin. Guman seva wana jî heye, nivîsar seva wana jî heye xwişk birano. Lê ser vê yekê Îsa dîsa kûr keser kişand û çû ser tirbê. Ew tirb şikefte bû û kevir li ber devê wê bû. Îsa gotê, Vî kevirî wê dakin. Kevir wekî îdî guman tunebû, îdî hatibû dadanê. Çatê bêjî dilê meriya guman îdî tê de anda bûye. Kevirekî mezin danîne ser, nikarin bihar bikin. Îsa dibêje, wî kevirî dûr xin. Dûr xin, ew nebarî, ew kêmbarî, ew tişt wekî hûn nikarin gumana xwe ser selefî bine ser nivîsar û kurê Xwedê ew î kevirî wê dakin. Merta vira Meyrem dibêje wekî dî bîn ketiye çar roj e wekî û vira Xudan Îsa aha dibêze Îsa got min te ra negot heger tu bawer bikî tê rûmeta Xwedê bivînî. Ji bariya me ve girêdaye wekî em rûmeta Xwedê bivînin nek tenê em wê zaf merî bivînin. Pê bihariyê rastî em gihîştine zaf dereca wekî nava nebihara de rûmeta Xwedê hatiye kifşê de. Nava nexweşiyê wekî doxdira gotine ev nexweşî qenc nabe yan ev tişta êdî nabe. Tu nav van cermandinê de tu car nikarî derî. Tu van nava tengasiyê de tu nikarî derî. Lê zanî me bawar kiriye û zaf meriya rûmeta Xwedê dîtiye. Lema jî vira dibêje min te re negot heger tu bawar bikî tê rûmeta Xwedê bimînî. Hingê kevir wê de kirin. Îsa. Serê xwe bilind kir û got, Bavo, ez zaf razî me ku te dengê min bihîst. Şikir be navê Xwedê re. Tevî bavê xwe xeber dide, ça dibêjî wî divîne. Ez zanim ku tu her gav dengê min dibihî li min bona Lê min bona xatirê vê cemaetê sekinî got, Wekî bawer bikin ku te şandime. Nika ev tişta qiyametî wekî Xwedê dide Lazir da seba wê yekê dike wekî nek tenê ez û tu lê her merî wekî van xebera dibên, dixwînin, divînin wekî bihariya xwe kurê Xwedê bînin. Pey vê gotinê re bi dengekî bilind kire gazî Lazir derkeve. Û Lazir derket. Bi kefen girêdayî derket. Lazir derket. Çimkî tu kes nikare miqabilî wî dengî bisene. Wekî Xwedê navê yekê dide û dibêje derkeve. Çawa hişyar be yan ji miriya derê yan ji tirbê derê seva Xwedê ewa yek e û tu kes tune, tu qewat tune wekî miqabilî wî dengî bisekine. Lazir derket xwişk birano. Em hîviya wê rojê ne. Wê rojekî jî çawekî nivîsara pîroz dibêje, Wê hemû miriya re deng bê dayînê de wekî ewana gerekî ji tirba derên xwişkin û biran û wê bibe qiyametiya miriya. Wê her mezel vebin, wê pîroz ji wira derkevin xwişk û biran û nivîsare wekî wê ewa ewra wa bêne gihastinê de wê tevî Xwedê bibine yek de. Em bi wê gumanê pê wê şabûnê em hîviya hatina Xwedanê xane xwişk birano. Tirsa mirinê bira pê navê Îsa ser Xwedê nasa dûr keve bira tu kes ji wê yekê netirse. Wekî em serbest bin, em zanin pê navê Îsa Mesîh, pê bihariya ser navê Îsa em ser mirinê ketine. Razî bûn navê Xwedê re xwişk birano. Em bihar bikin wekî pirsê me hema nagayê bêne safîkirinê problemê me. Dûr nevînin, dirêj nekin wan tiştana. Seva roja îroyî, seva naga tevî Xwedê em gerekî xeber din, bêjin Xwedanê min ê şîrin. Ne ku sivê cem dox dira yan cîkî mayîn yan ci pê destê meriya Em dikarin bêjin Xwedan hema naka û pê wê bihariyê kîjanî wekî ez bihar dikim wekî ser navê kurê te ye, ser navê Îsa Mesîh, seva xatirê wê yekê tu min were remê, tu bihariya min bişidîne, tu min riya Xwedê nasiyê da pêş da bibe bavo can ez dixwazim wekî emrê min te xweş bê, razîbûn navê te re. Em ê naka seva xema te ava bikin, her xemê xwe bîne ber piyê Xwedê hene. Zav dê û bav wekî seva zarê xwe xem dikin. Hekî zarê wana emrekî se dijîn wekî dê û bav seva wê yekê xem dikin. Şîn û girîn e seva wê yekê. Em seva wan mala dewa bikin. Seva wan mêriya dewa bikin kîjan wekî seva bedena xwe ji Xwedê dixwazin. Hîviyê ne bihar dikin wekî wê Xwedê bedena wan şîn ke û zaf mêrê êdî standine jî xwişnobiran em seva wana dewa bikin. Seva wan mala dewa bikin wekî neferê wê malê ji Xwedê nasiyê dûr in em ê seva wana dewa bikin. Em ê dewa bikin seva miletê me wekî Xwedê nasî hê bela be nava wana de wekî çavê rehê wana hê vebe ber bi Xwedan be xwişk û birano. Wekî bikaribin ji pûtparestiyê dûr kevin, bêne ber bi Xwedayê sax, em seva wan mala em ê dawa bikin. Sema temamiya Xwedê nasiyê ser vê dinê em dawa bikin wekî Xwedan wana hê bariyê de bişidîne, qewat ke. Seva biratiyê dawa bikin, xwişna birano ça wekî nivîsar e wekî dergî xebera vebe. Wekî sirra mizgîniyê ji pêdevê wana me re bê eyan kirin, em ê seva wê yekê dawa bikin. Û seva wî miletî dawa bikin, seva wî cî dawa bikin ku derê roja îro em dijîn, seva padşî weliya wekî Xwedê edlayê bide em emrekî seqir Xwedê nesiyê de bikaribin bijîn, seva wê yekê em ê dawa bikin xwişk birano. Razîbûn navê wî re. Amen. Em dawa bikin. Xweda nîsa em ber te ne bavo can. Me bihariya xwe navê te aniye Xwedan. Te emrê me de zaf keremet kirine. Te zaf pirsê mezin safî kirine emrê me de bavo can. Ekî me gazî navê te kiriye bi nivîsarê Xwedan. Em du merî bûne yek de seva pirsekî wekî me ji te xwestiye. Te timê cawa me daye bavo can. Em ji hedê wê yekê ne razî bûn navê te re bavo. Naga zaf merî xwişk û bira. Evan xeberana dibin Xudan Îsa. Hergê bihariya yekê têrê nake, to kêm bawariya wan were ramê bavo can, çimkî em nivîsara pîroz disa hîn bûne Xudanê min ê şîren. Wekî divekî nikarin bihar bikin, bihariya wana têrê nake Xudan seba sihet, qewat, nexweşî û zehf pirsê giran bavo can. Em tewaqa te dikin. Bira heman aga ev biharî ji ezmana ser wana bibare bavo can. Bira dilê wana bê gihastanê de kêm biharî ji wana dûr keve pê navê Îsa. Wekî bikaribin bihar bikin. Seva tobekirina zarê xwe Xudanê min. Seva neferê malê wana wekî bêne ber bir ronayî û bêne ber bir rastiyê tenê tu dikarî ewî tiştî bikî bavo can. Razî bûm navê te re. Isa jî bavo em tewaqa te dikin. Seva wî cî ku derê em dijîn Xudan, seva padşahî welî Xudan, seva hikmetiyê bavo can xwekî tu wana jî bînî ber bi rastiyê Xwedênasiyê bi tirs û xofa xwe Xudanê min ê şîrin. Bira bi xastina te Xudanê min ê şîrin xizmetkariya xwe pêş de bibin çimkî em zanin her hikmetî ji te hatine dayînê de û kê miqabilî wana disene miqabilî te disene bavo can. Wekî em jî wan pirsa de guhdar bin, razî bûm navê te re. Sa jî tewaqa te dikim seva biratiyê, kîjan wekî evê mizgînê danasîn dikin. Ça wekî hate gotinê mizgînî şerm em hesab nakin Xudanê min çimkî ewa qewata te ye bavo. Bira qewata te, qewata mizgîniyê bela be nava miletê me bavo can. Bira bêne ber bi ronayî û bêne ber bi rastiyê Xudan can. Wekî emrê wan a jî heta hetayê hebe. Tirsa mirinê tu ser wana dûr xe bavo can. Bira ev xeber Bigihîje guhê her kesî de wekî bizanbin yek heye wekî mirin alt kiriye, wekî hate ser vê dinê bû merî wekî xwedayê her tiştî bû bavo can, efrendarê tiştê dîtî û nedîtî bû bavo, wekî bihariya xwe navê te bînin ewana jî xilas bin. Mala te ava be razîbûn navê te re bav ku rihê pîroz. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be, padşatiya te bê, emrê te be, Çawa ezmana isa ser erdê. Nanê me yî rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynêt me çem dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe ser cêrbandinê. Ji yê xirav tu me xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amên. Ji gunehê min min xilas ke ey Xuda Nema ez kanim bêjim li dinyê Ji gunehê min min xilas ke ey Xuda Nema ez kanim bêjim li dinyê Gunehêm pir bû ez westiya bûm Barê min giran bû ey Xuda Gunehêm pir bû ez westiya bûm Barê min giran bû ey Xuda. Zindana tariyê de ez dijîm Dema ez dibînim ronahî Zindana tariyê de ez dijîm. Nema ez dibînim ronahî Çavê min veke min sax bike Nazad bike ey Xuda Çavê min veke min sax bike Nazad bike ey Xuda. Te got werin ba min hemî westiyan Ez têm ba te ey Xuda Te got werin ba min hemî westiyan Ez têm ba te ey Xuda Barê min rake min qenc bike Paqij bike ey Xuda Warê min rake min qenc bike Paqij bike ey Xuda Te got werin ba min hemî westiyayî û bargiran Vehesî li ba min e. Em tên ba te ey Xudan, em tên ba te ey Xudan.